Bazara lenge ango binave navdar bazara itfaiye li Enkere wargeh û dostên kiryarên xizana ye. Lê ev bazar ana demên xwe yên dawî derbas dike. Li ber lûjenkirin û vegorantina şarê Enkerê, bazara itfaiye ya destê duyem jî li benda rûxandinê ye. Di vê bazarê da tiştê ku tu neve nîne. Lê her çê bêkirin jî ji aliyê yek kesekî va sedan set hatiye bikaranîn. Dema di geşta nav bazarê da li eşyaya dinhêrin, mirov dibe qey her tiştê bazarê bangê xwediyê xwe nû dikin. Urfa'dan gelmişiz. Ji Urfayê hatîme verê. 28 sal e ku di bazarê da kar dikim. Demin berê kar hebû, lê niha kar rawastiya ye. Ev xelke li vir tên û diçin, lê kes tiştekî nakirît. Bes temaşa dikin, li ber vê jî kar nebaşe. Yok yani sadece bakıyorlar. Ev der her çiqas bazara lengebe jî taybetiya vê bazarê ya sereke nostalji ye. Li vê derê da keyf û şahî derd û kul jî wek du birayê cêwî di nostaljiya bazarê da derdikeve holê. Vegotinerê vana jî saz û sazbendin. Kompozisyona vê bazarê gelek tekele, pêlav, cilûber, saet, televizyon, radyo, teyp, kaset, plak, qanefe, kewanter, kompütür, ji cemedank heta cilşo. Bazara lenge wek deverekî pênehane. Serokê Komeleya Agirê Hacı Aktar piştî erdheja Wanê hatiye Enqerê. Xelkê Wanê me, Wanê Erdîşê dibînim jî depremê vir dem hatine valî. Mesela vira jî em hatime vira dernek wekir, derneka me bixwe yê me kun me ne ji boî mesela siyasî mewekiriye, yani boî mesela helq melqê me feqîr yardımlaşma dernekiye ew yani ev xwest em virane. Ew zaten vira da yê xirab e, ew jî wisa dibêjin. Ew zaten xirab e kamê her nekoy kanî ji em teze xwe cikê ki derî bîterkin. Ew yani. Xeş Patnosê me Enkere metropolekî mezin e, başkentê Türkiye'ye. Vira Kürt pırın, insanı me delal tedanın. Bazara itfaiye ango bi navê gelemperî bazara lenge, bazara destê duyemin li Enqerê deverekî herî kevnare. Dibin vê bazarê da bermayê Romayê dibin axê da xwe veşartine. Bazar di quntarê qela Enqerê navbera Ulusê û Kizileyê da cî digire. Eyüp Demir, Deng Amerika, Enkere.